Navenda Hîlala Zêrîn a bajarê Kobanê di sala 2018 de bi armanca parastina çanda Kurdan û pêşxistina hunera jinan hat vekirin. Di navendê de hejmareke mezin a jinan li ser hemû amûrên hunerî tên perwerdekirin û her jinek li gorî daxwaza xwe di beşekî de kar dike. Endama Navenda Hîlala Zêrîn Hêlîn Ehmê ji Rojava TV re axivî û behsa kar û xebatan Navenda Hîlala Zêrîn a Kobanê dike. Li vê derê em bê du grûpe min e resmê hene. Grûpekê endomê mezin in, grûpek zarok in. Em vê derê heftê du rojan em derso didim û hêjmarê zarok yanî gelek xweş e. Destpêkê de kêm bûn, pişt re yanî hêjmareke pir xweş hat avakirin. Di hêj ew ê temenê bê emrê wan jî heft şeş salî û jor de. Yanî ti ferq nake çiqas be elim heft salî û jor de, şeş salî û jor de em qebûl dikin yên vê derê. Rêvebera Navenda Hîlala Zêrîn ya Kantona Firatê Nisrîn Yûsif jî diyar kir ku destpêkê ew rastî gelek zehmetiyan hatin lê ji ber israr hebû ew li ser piyan man û xebatên xwe berfireh kirin. Destpêka ku saziya hatiye avakirin hînekî zor û zehmetî me dî ji xwe hûn zanin em bêjin mesele li herêma me yanî em bê saziyê me jî xweser e hînekî zehmetî tevlîbûnê xwe çêbû em bê kêm hatin cihê xwe tê de girtin lê em demê hane pêş rehet rehet ew saziya me berfere bû her kesî hat cihê xwe tê de girt dema ku wana ku em bên karê xwe da pêş her kesî ew wana guhdar kir dî jî yanî hezkirina xwe jê re çêbûn. Yanî ew derfeta dane pêş xwe, her kesî berê xwe da saziya Hîlala Zêrîn, hatin navê xwe secil kirin, navê xwe qeyd kirin. Li vê derkê tevî beşê hane hunerî hane ku wan xwestî, wan hezkirina xwe jê re hebû, em bê derbasî li wê derê bûn, li wê derê wê cihê xwe qeyd kirin. Tevgera Hîlala Zêrîn di sala 2015 de li çiyayên Kurdistanê, di 2016 de li kantona Cizîrê, di 2017 de li kantona Efrînê û di 2018 de li kantona Firatê hat avakirin. Tevgera Hîlala Zêrîn heqîqeta ronahiyê di kar û xebatên xwe de bingeh digire.